Dem baş temaşevanên hêja bernameya xwarina malê em li pêşberî we ne. Xwarina me îro çêkirina mensef e. Yanî çêkirina mensef cûr bi cûr tê çêkirin, bi mast tê çêkirin û bi cemîd jî tê çêkirin. Lê em ê hîro bi mast çêbikin. Ji bo xwarina mensef mast ji bo wê divê û goşt e û birinc e. Û ji bo biharatê wê jî kurkum e û biharê kebsê te dî ew taybet in û xweyê û bîbera reş in. Ji bo zîna wê jî yanî wek xem ji wê re jî me beîv hazir kirine. Lê dikanê fistiqa jî daynê, sinober daynê ew jî çêdibê. Çêkirina minsef me gotibû cûr bi cûrê wê heye tê çêkirin, ji xwe bi goştê pez jî tê çêkirin. Lê em ê bi ê ferûca çêbikin hîro. Û ji bo birincê jî bi birinca dirêj tê çêkirin, bi a kin a top tê çêkirin. Em ê hîro bi a top çêbikin. Yanî her kes li gor daxwaza xwe çêdike lê her du jî xweş dibin. Yanî ê dirêj jî xweş dibe û ê top jî çêdibe. Ji bo ku em Mensefa xwe hazir bikin, destpêkê em ê goşt bikelînin. Lê beriya em bikelînin divê em hinekî raqelînin. Yanî nizanim ez dihesim xweştir e werê raqelandin û pişt ra bê kelandin. Em goşt bi temamî nakelînin. Em ê wa nîvkelî bikin ji bo ku em di nav masta goşt bikelînin tama goşt bidê mast û a mast jî bidê goşt. Em goşt nîvkelî dikin û dixin nav masta. Em ê niha dest pê bikin goşt bikelînin. Yani ji bo ku em goşt bikelîn bi qasî qedehekê em ê zeytê têkin. Zeyta adî çêdibê a zeytûna merekanê têkê. Em ê niha zeytê daynin ser agir wê hinekî germ bibê û em ê dest pê bikin goşt têkin. Û ji xwe yanî em ê goşt têxin nav da hinekî raqelê û em ê avê vala ser bikin. Ji bo ku bêhna zenxê ji goşt neyê tedî me biharatê wê jî hazir kirine. Biharatê wê xar e û wek di şerha bîvaz e û qirfê ye û lomî ye ev wek lêmûna hişk e û hêl e. Em ê van jî ji bo bêhna zenxê ji goşt neyê em ê wan jî bavê nav de. Şoxlê deqa kem lê bendê bin heta hinekî zeyt germ bibe piştre em ê goşt bavên ser. Tamam ji xwe niha zeyt wa germ bûye em ê dest pê bikin goşt têkin. Yanî ji xwe çêkirina qelandina goşt yanî gelkî em naqelînin û sor nakin. Tenê ji bo rengê wê bê guhartin em hema qelbakê bidin û em ê avê tê. Ji xwe niha şixulê deqakê goşt di nav zeytê de raqelê em ê avê têkin. Niha li gorî goşt av kêm e em ê kanin avin din bînin. Niha em ê li bendê bin heta goşt ew kefê bavê jê ser em ê wê kefê di ser re bigirin û em ê dest pê bikin muteyebetê wê têkin me gotibû xar û bîvaz û filan em ê piştî ku me kef girt em ê wan têkin û xweyî pê re têkin. Tamam niha em ê li goşt binêrin. Goşt kefa xwe avêt ser de em ê vê kefê ser bigirin. Ama xilas kir. Ez xwe niha em ê biharatê wê têkin û em ê xweyê têkin. Bi qasî kevçekî em ê xweyê têkin. Biharata têkin piştre vekirin. Û niha em ê agirê wê kêm bikin. Û devê wê bigirin û bira bikelê. Heta goşt bikelê divê em birincê binimînin. Ji xwe me gotibû hetanî goşt bikelê em ê niha birincê nerm bikin. Birincê bi qasî nîv kevçî xwe em ê têkin. Û kurkum em ê pê birincê nerm bikin. Kurkum heger bê kelandin rengayê wê yanî hinekî tê guhartin. Em naxwazin rengê wê bê guhartin, em dixwazin pê yanî rengê birincê pê guhartin. Lê ger bê kelandin kurkum rengê wê winda dibe piçikikî. Em ê niha nerm bikin ji xwe av germ e. Yanî ne ava kelandî lê germ e ne bi ava sar em ê nerm bikin. Şixulê nîv saetê em ê li bendê bin heta hinekî birinc binimê û em ê dest pê bikin û wê çê bikin. Ji xwe şixulê deh deqa ribik saet çêbû em li benda goşt in vayê niha goşt hazir bûye em ê agir vemrînin. Lê gerek em goşt û avê ji hev cuda bikin. Em ê niha dest pê bikin goşt ji nav avê derînin û divê em ava wê jî bisefînin ji ber av ji me re lazim e. Em ê hem pê birincê çê bikin û hem jî heger bê xwestin em ê pê hinekî mast rom bikin. Belkî yanî belkî mast mexwazê jî em ê lê binêrin. Tamam, em ê niha avê bisefînin. Ji ber biharat di nav avê de ne divê bê sefandin. Ji xwe niha me goşt û av ji hev başqe kir. Em ê niha dest pê bikin mast çê bikin. Ji bo çakirina mast tiştek ji mast re navê tenê xweyê ye û bîbera reş e û heger bê xwestin em ê ava goşt têkin û heger neyê xwestin yanî ne hewce ye. Em ê niha bi qasî kevçikî biçûçik xayê têkin ji ber heger mast hewceyî ava goşt kir berê av jî yanî xayê tê de heye. Qasî kevçikî biçûçik em ê bîbera reş jî têkin. Û em ê niha daynin ser agir ji xwe mast divê her bê tevdan ji ber mast neyê tevdan diqetê. Em ê niha daynin ser agir û her tev bidin. Ji xwe niha mast dest pê kir keliya em ê agirê wê hinekî kêm bikin lê mast divê em hinek ava goşt têkin ji ber mast tîr niha. Yanî ne gelekî ava goşt bi qasî di sê kevçiya em ê têkin. Niha me çar kevçî xistinê. û hîn jî jê re divê em ê di kevçî di têkin. Niha em karin agirê wê bilind bikin. Ji xwe niha em ê dest pê bikin goşt têkin nav de. Yanî ji bo bi hevdura bikelê. Tamam. Em ê niha agirê wê kêm bikin û devê wê bigirin. Şixulê deh deqa em ê li bendê bin ji bo çêbibê. Ji xwe niha me goşt jî xist nav masta em ê devê wê bigirin. Şixulê deh deqa em ê li bendê bin heta çêbibê. Heta hew hazir bibê em kanin niha dest pê bikin birincê çêbikin. Yanî ji xwe çêkirina minî birincê xuya ye ez her yanî birincê diqelînim ê dirêj bê ê top bê. Em ê niha dest pê bikin wê biqelînin bi qasî qedehek zeyta adî û qedehek zeyta zeytûna em ê têkin. Em ê niha zeytê daynin ser agir hinekî germ bibe û em ê birincê bavên nav. Ji xwe çêkirina me birincê jî te dî vê carê me kurkum xistibî nav û pê nimandibû. Me gotibû kurkum em naxin nav de tenê biharatê mensef em ê têkin nav de û xwe li gor daxwazê ji ber em ê birincê bi ava goşt çêbikin û av bi xwe yanî. Ev avê di binî de maye em naxwazin têkin em ê wê bidin alî. Ji xwe niha şixulê di sê deqa birinc hat qelandin. Em ê niha dest pê bikin avê têkin. Yanî birinc li gorî bi qasî kîlok birinc bû. Em karin bêjin ev av wê têra wê bike û belkî kêm bê jî. Heger kêm bê em karin ava adî jî têkin. Niha me av xistê û em ê bi qasî kevçîkî biharatê mensef têkin. Biharatê mensef ji xwe yanî taybet e. Em ê bi qasî kevçîkî biçûçik jî xweyî têkin. Piştre em dikarin dîsa yanî tam bikin heger xwe wê kêm bê em dikarin dîsa têkin. Em ê niha agirê wê kêm bikin û devê wê bigirin heta hazir bibe. Ji xwe çêkirina min sef yanî her kes çêdikê Kurd, Ereb yanî li her bajarî tê çêkirin lê cûr bi cûrê wê jî tê çêkirin û me gotibû yanî bi goştê pez jî tê çêkirin û bi ê ferûca jî tê çêkirin lê piranî va xwarina min sef yanî aliyê pêkhatê Ereb da tê çêkirin. Lê Kurd jî çêdikin yanî dixwin. Û nizanim yanî rengê ku ez pê çêdikim belkî cuda bê rengê hindek kes yanî bi rêkek din çêdikin. Ez carna dibînim jî hindek kes ferûcê diqelînin jî. Bes min nexwest ez ferûcê biqelînim ji ber yanî esasa mensef bi mast yan bi cemîd tê çêkirin. Û cemîd me çênekir me bi mast niha hazir kirî. Em niha carek din dikarin li goşt binirin ka çawa bûyo em ê bigirin. Niha goşt û mast hazir e em dikarin agirê wê bimrîn. Em carekê birincê jî tev bidin. Ji xwe niha şixulê ribik saet 20 deqe çêbû birinc li ser agir e. Em ê niha lê bînin ka çawa bûye. Ji xwe niha birinc hazir e, em ê agirê wê vemrînin. Û şixulê di sê deqa em ê li bendê bin heta hinek birinc xwe berdê û em ê hazir bikin. Ji xwe menseb hazir bûye. Lê hetanî birinc xwe hinekê berdidê em ê beîva biqelînin. Yani ji xwe zeyta her her tiştî temam e em ê kêmikî zeytê têkin em gelkî nakin qasî di kevçî em ê têkin em ê zeytê daynin ser Hema piçikekî zeyt germ bibe em ê biîva têkin. Niha em kanin rûşa jî bînin û daynin ji bo em minsef hazir bikin. Bi xwe beîva em gelkî sor nakin, hema rengê wê bê guhartin temam e. Û bîma ino em yekser beîva jî vala nakin wê di miqilkê de bimînê. Divê hîn jî yanî kêm bê ji ber miqilkê germ e her yanî çê dibin. Ji xwe niha beîv me ew jî sor kirin em ê niha wan bidin alî û em ê dest pê bikin minsef hazir bikin. Ji xwe şixulê deh deqe rubik saet çêbû em li benda birinc in. Hinekî birinc niha xwe berda em ê niha dest pê bikin. Wê hazir bikin û mensef çêkin. Destpêkê em dikarin nan daynin ji xwe nan ê sêlê yê niha. Lê nanê din jî çêdibe yanê em bên nanê adî jî hew jî çêdibe. Lê em ê nanê sêlê daynin. Ji bo xemla wê jî ji xwe me xes hazir kirî û îsot û leymûn e û karin yanî ji bo xemlê her tiştî me re kanê dayînê. Niha hana nan bes e. Em ê niha dest pê bikin hinek mast valayî ser nan bikin. Û em ê niha dest pê bikin sênî bixemilînin. Ji bo em bixemilînin me got me xes hazir kiribû û leymûn û îsot e û piştre em ê birincê daynin. Ji xwe niha em ê dest pê bikin birincê vala bikin. Niha em dikarin goşt daynin ser. Tamam em ê niha beîva jî têkin ser. Û niha kevçik ji mast em dikarin vala ser birincê jî kin û herî dawî bi reşik bîbera reş em karin wê yanî pêwerkin û hindek kes hene jê hez nakin naxwazin pêwerkin em Ji xwe niha mensef hazir bû em ê mast bikin sênîka dû ber wê re dayînin. Ji xwe niha xwarin hazir bû û efiyet û nûşîcan bê heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Yanî çêkirina mensef terîqa ku ez pê çêdikim ev e. Belkî bi renginî din jî tê çêkirin. Heya xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de.